Li Dirbêsiyê dîsa her mijareke girêdayî tenduristiyê tenê nexweşxaneyeke taybet heye. Temenê wê jî 16 sal in temenê wê nexweşxaneyê lê welatiyekî Kurd ev çar meh in ew nexweşxane kiriye, nû kiriye û biryar daye ku nirxê dermankirinê li gorî nexweşxaneyên din 50% ji bo nexweşan erzan bike. Ew dibêje rewşa aborî ya welatiyan xerab e û armanca wî ne ew e ku qezenc bike, armanca wî ew e alîkariya xelkê bike ku nexweşên wan hene. Welatiyekî bajarê Dirbêsiyê nexweşxaneyeke ku 17 salan hebû kiriye û sîstema karê wê guhertiye. Ew dibêje rewşa aborî ya welatiyan xirab e û armanca wî alîkarîkirina wan e. Nirxê hin neştergeriyan li wê nexweşxaneyê 25% ye li gorî nexweşxaneyên din. Mîsal ez ji te dibêjim emeliya Qeyser dibêjin me bihîstî du milyon, du milyon û nîvê me bi 800 hezarî em wê çêdikin anha. Emeliyatê dinê jî li vê deka çêdibin em doktorna dixwazin tên emeliyatê êk bi du milyona çêdibî li vê de jî me bi 700 800 hezarî heta milyonekê yê. Me nama wê ji 100 hezarî me daxistî 25 hezara. Qubûla wê a saetek di du bi ji xwe waya bi belaşê. Dixûliya misteşfê berê me 5200 me ew jî nexand em wê jî nema distînin. Yanî heta me daxistî teqrîben me xwişt gine aliyê însanî em bi ser kevin bêtirî aliyê madî hedefa me însaniyetê ne. Welatî ji vekirina wê nexweşxaneyê kêfxweş in û dibêjin tevî ku li Dirbêsiyê tenê ew nexweşxane heye lê nirxên wê ji yên nexweşxaneyên bajarên din bi gelekî erzantir in. Cemaetkê birine û tiştê me fêm kirin û esarê wan jî gelekî kêmtir e ji berê ne. Me'no meşba wehîd e, munafiseyê wê tune ne û dixwazin alî milet bikin, dixwazê alîkariyê bikin, dixwazê yanî xasen ê feqîr ê îmkaniyatê wan mehdûd û em wek bêjin tiştê me dîsa me fêm kir dixwazin nû ev meşbe întilaq bibe bi vê bi vê fikreta ki ne madî ye. Rastî ke mala ji ber nexweşxane gelkî paqij e û mureteb e û kadroyê jî gelkî baş in. Mustişatê de gelkî baş û rastî ke gelkî nirxê wê nakî ye, gelkî erzan e. Şeva razanê tê de 3000 e, gelkî kêm e. Gor gor va nexweşxaneyê din ê taybetî li giştî li vir jî û li Xesurê hemû jî gelkî erzan e. Û heta gotina min jî tê ku emelî emeliyata carên şetkê emelî hemû dixirê we nagî 700 hezarî. Gelkî erzan e. Tewr û destê dixtor û razanê hemû kêm e. Li Rojavayê Kurdistanê ji ber şerê 12 salan krîzeke tenduristî heye. Nirxê dermanan buha bûne û gelek derman jî nayên peydakirin. Li gorî wê rewşê pizîşkan jî heqdestê xwe buha kiriye. Doktor Ferhan Hiso pijîşkê giştî li vê nexweşxaneya Dirbêsiyê ji Dirbêsiyê mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî destê we sax bin. Xêra Xwedê li te be. Ji bo vî karî. Doktor çi tiştî li cem me hûn çi dikin meselen? Emeliyatê çi li cem we têne kirin û nirx çawa ye? Xelk bêtir vê meraq dike. Emeliyat xêr hatî rayê Dilbixwîn. Emeliyatê wan hene ê ê nexweşiyê jinan hene ê gurçika heye nexweş ciraha amê yanî neştergeriya giştî wexta ku teleb hebe nexweş hebe ji Qamişlo tên emeliyatê xwe çêdikin. Bi rastî ji alî esara de hew Encax divê belkî misteşfeyatê dewletê, nexweşxaneyê dewletê karibin vê xidmetê bidin. Yanî eger tu izin bidî min meselen ana emeliya Qeyserî a pîreka 57 dolar e. 800 hezarê Sûrî 57 dolar e yanî. Li cihê din çi qasî ne Doktor Ferhan? Li cihê din ne di binya melyon û nîv gêre ne yanî 120 dolar, 130 dolar heya 150 dolarî ne. Yanî du qat û sê qat in. Yanî ev îdara îdara vê meşfayê ana nih ku stîlam kirî dibê bera em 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 perê karkerê xwe karmendê xwe derxin û textorê xwe bera hebkî razî bin besî me ye. Bi rastî textorê vir ê Dirbêsiyê jî ê ku ana bi vê nexweşxaneyê kar dikin ew jî pir ji alî xwe de nirxê xwe daxistine dibê bera ev. Nexweşxane ne ji zengîna tenê re be, ne bes yekî perî he bikaribe têkeve, ê feqîr jî bikaribe bê têkeve îlaca xwe bibîne ew bike. Baş e doktor, kesên ku li vê nexweşxaneyê kar dikin hemû xelkê mê Dirbêsiyê ne yanî ji cihê din jî çûne wir? A a a gişê Dirbêsiyê ne, textorê Dirbêsiyê ne, hinek textor nî ji Qamişlo jî hene îyadeyê wan li Dirbêsiyê ne. Ew jî vî karî dikin a. Çend kes hûn çend kes li wê nexweşxaneyê kar dikin? 22 kes in. Aha. Baş e me behsa emeliyatan kir yanî çi şekil çi cure emeliyatan hûn wir dikin? Emeliyatê lazim bibe emeliyatê gurçika hene. Ê yanî ê bewliyê ê urologî. Emeliyatê ê ê ê giştî heye. Ê yanî van van emeliyatê ê ê sethî jî hene. Ê nexweşiyê jinan hene. Baş e doktor li cem we li cem we meselen piranî kesên ku tên çi nexweşî bêhtir belav bûne li cem me li aliyê rojava yanî ji mentiqa we. Yanî bêhtir bêhtir li vê de ê ku ana ana sereke bi rastî emeliyatê Qeyserî ne û û emeliyatê ê ê ê lewzatan meselen ê qirikê ne tişt miştê wilo ne yanî ne ne ê giran in ber yanî ew muxtesê giran jî li cem me tune in meselen bi ê esebiyê ê neurologî kare bi kar tî wilo bikin li cem me tune li vê de wan bi hêvî ne bi îtîbar ana ev misteşfa nihe îdara wê bi hêvî ye ku textor nîş Qamişlo karibin bên emeliyatê xwe li vir jî bikin. Ji bo we jî bi rastî hûn jî fedekarî dikin. Meselen çavê yanî hûn jî bêtir mesela madî nafikirin hûn dixwazin yanî xizmeteke însanî ji bo nexweşan bikin. Ji ber wê yekê jî. Na îdara vê vê meşfayê bi rastî tala li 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 vî nirxî binerî belaş e yanî bê pere dikarî hesab bikî bê pere ye. Yanî îro emeliyat a wîladê a a Qeyserî 57 dolar bi bi rastî heqê sê pakêtê Marlboro ye. Yani ne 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 peraka. Doktor tişekî din mesela îdara wê dikin îdara wê dikin bi rastî ku vî karî dike ana vê xidmetê ji milet re dike. Derman peyda dibe Doktor Ferhan? Derman heye dermanê dixwazin heye heye û dermanên vir jî ku didin jî ne nirxê wan eynî nirxê ê ê Navê çi ye seydeliyatê derve yani ne zêdetir e tişkî ser kulo nirxek taybet tune. 24 saetan vekiriye nexweşxane? 24 saetan vekiriye xizmeta gişa dikin û taybetmendîk vê nexweşxanê heye ew jî dûrî dûrî senterê pizîşkî ne. Yani ana Hesekê 80 kîlometr dûrî me ye. Qamişlo 60 kîlometr dûrî me ye. Serê kaniyê ji xwe zaten berê çûyî tiştin ne yanî û qa zirganê ji xwe bi car kê tiştik lê tune yanî ne ne kun iyadat lê hebî tune be. Mentiqat pir fire ye pir fire ye û bê bê merkezek tibbî bû. Tek mustewsifik rêveberiyê heye li vê de ew jî xidmeta wê xidmeta xwe dike ew dike ew jî imkaniyatê wê li gor wê ne yanî muxtesê wê li gor wê ne her tişt lê tune ha yanî ne ne nexweşxana nexweşxaneyê bêhtir mustewsif in. Belê. Gelekî spas Doktor Ferhan Heso ji Dirbêsiyê. Spasiya we jî dikim. Spas, spas.